Xelîl Wehîd Bîlal. Vê hêrişê dewletê Tirkiyê hêriş ser menatiqê di Rojava dike. Yek jê Şehba, yek jê Kobanê em şermezar dikin. Taben heva çi ji me tê xwestin? Heva berxwedanîk ji me tê xwestin. Çi di Kobanê de be, çi li Şehba de be, çi li her mentiqakê ew ê. Ez ê mînakê hûnim. Mesela Şêx Mesûd destpêkê belkî me vo li hemû êk li vi derê zanîn, yanî tiştî me tune bû. Lê ema berxwedanî hebû. Yanî bi rastî seke 30 belkî 27 ketîbo, 28 ketîbo hêriş ser Şêx Mesûd kir, ti sîleh me weno jî tune bûn. Lê ema miletek hebû. Gelê şoreşger li vir xwe îspat kir. Teno em ji her yekî di wê mentiqena de ciyan dikin, em dixwazin ber xwe bidin, lê eno hevo nirino seroketê û tim ji tim digotin berxwedan ciyan e, berxwedan ciyan e. Ji wê miletî û derê tê xwestin berxwedanî gerek e. Ji berxwedaniyê derve wê kes pîşê me nemo. Çima? Kes dostê me nemo. Dostê me gelê me ma. Gelê me jî baweriyê me tê de heye. Quwetê me eskerî baweriyê me tê de heye. Rêxistinê me baweriyê me tê de heye. Lê rêxistin û quwetê eskerî tenê nike tişt bike. Ger em li pişt quwetê xwe eskerî neskinin, em moral nedinê, em quwetê nedinê, çi ji me tê xwestin em pişt neskin, tenê nike. Em hevdi temam dikin. Milo Erdogan jî zanibe ne bi şehîd o. Bilakis şehîdê me dikevin em moralê xwe şehîdo digirin. Hêriş, bêrişa me notirsînê, balafira me notirsînê xêr em xwedî şehîdo ne. Em bi şehîdê xwe ve girêdayîne, em bi rêça seroketiyê ve girêdayîne û heya em bi rêça seroketiyê û şehîdo ve girêdayîne mila Erdogan xewnê xwe nebîne, mila ji xwe re neke xewn, erê em ê zirarê bikin, em ê temen bidin, temen çax em tiştekî biha jî dixwazin em ê temenekî biha jî bidin, ti pirsgirêk li cem me tune. Lê eno gotina seroketiyê got ez Ti cara ji rêtinê xwînê natirsim, gi xwîn biskine ez ê bitirsim. Çima? Gi xwîn sikinî mane tu nebîno me. Heta em ber xwe didin û em tişt dixwazin em ê temen bidin û li vir jî di tengê vê firsana de ez bangê gelê xwe dikim, mila gelê me hemû xwedî hêz bê, xwedî bawerî bê bi hêzê xwe û em ê bikin û em ê her tişkî bikin, bes em bi xetê şehîdan ve girêdayî bin, em xetê şehîdan ji bîr nekin û em xetê seroketî ji bîr nekin, serkeftin a me ye. Ez tim û tim dibîm serkeftin a me ye û bijî ji we re û bijî şehîda re û şehîd namrê û şehîd namrê û şehîd namrê. Navê min Zeynep Nasir e. Ez Helebê rûniştî me. Me wek berxwedaniyê me Şêx Mesûd de kirî. Em dixwazin heme dere were kirin. Îro dijmin bi hezara gê tîfaqiyê ser me çêdikin. Bi rastî gelê Kurd ti cara destê xwe ji axa xwe, welatê xwe bernade. Ne hîro bi qezîfo, ne teyaro, ne bi tehdîdo. Çi bikin kes ti carî ji axê xwe dest bernade. Em wek jinê Kurd ji zarokê me heft salî heta 70 salî kesî pişt quwetê Kurdî herê tune ye. Bi rastî em bi canê xwe, bi cesedê xwe, bi qiçkê xwe Em giştik hev vê rêxistinê ne. Ema hîro Efrîn bila ti carî nekin mînak ji xwe re. Wek hîro Şêx Mesûd me dest ji axê xwe berneda, em ti carî ji Efrînê jî bernedin. Înşallah vegeranê me bi Efrînê ye. Ti carî em dest ji Efrîn bernadin. Navê min Aytan e. Ez li taxa Şêx Mesûd rûniştime. Niha dîsa meselen wek dewleta Tirkiyê hêrişa pêk tîne ser gelê me. Gelê me ta Şehba û Cizîrê û Şîmal Şerqê Sûriyê bo hêrişina pêk tîne. Zaroka dikujê, jina dikujê yanê şerekî dîsa dest pê kirî balafira li gel dixîne. Em vê şerî şermezar dikin, em nehlet dikin. Gelê me yê Şîmal Şerqê Sûriyê gereke ber xwe bide. Zatê Tirkiyê vo balafirina gel dikuje, dixwaze tirsikê di nava vê gelî de pêk bîne. Hema wek di wek şerê li Şêx Meqsûd bûye me ti cara taq berneda, gerek hew jî gelê me jî ti cara ciyê xwe bernedin, axa xwe bernedin, berxwedanîkê bikin. Yanê em jî gerek em jî ber xwe bidin. Li ku dibe mila bibe wek şerê taxa Şêx Meqsûd bûye hema me ber xwe da û gel hevdi girt û berxwedanî kir û dawiyê jî zati dijmin bin ket. Ê hiroj gelê me jî tê xwestin hew jî berxwedanîkê bikin, hew jî yanê tirsikê nekin dilê xwe, dilê xwe mekin bikin li hember vo dijminî û vo dijminî dagirker û yanê em jî wek gelê Şêx Meqsûd em piştgiriyê wê gelî dikin. Çi ji me were xwestin jî em ê li ser piya bin, em ê piştê gelê xwe bigirin, kes çi ji destê me derê jî em ê em ti cara ji pişt gelê xwe yanî gelê hiro şer ser dibe em ti cara gelê xwe jî tenê nêlin.